James Faison bi jiyana cotkariyê baş dizane. Ew ji wê binemalê ye. My grandparents Milton and Juanita Faison were second generation. Bapîrê min Melton Winnie Faison nifşê duyemê cotkaran bû. Bapîrê min rehmetî bû û savilgeh ji min û birayê min re hêlişt û me wiha dest pê kir, hewl da ku ka em ê çi kê li gel va savilgehan. Gav bi gav Faison nas kirin dijwariyên aborî yên ku cotkarên biçûk rastî tên. The issue with agriculture in America is. Pirsgirêka çandinê li Amerîka ew e ku em ê tenê 60.8 ji dahata ji xwarinê re xerc bikin û ev jî rêjeyeke herî kêm e di her welatekê. Dema ku em kêm li ser xwarinê xerc dikî, em pêşbîniya wê yekê dikîn ku xwarin erzan bibe. Ev jî tê wê wateyê ku eger em bixwazin jiyana xwe baş bikîn, divê me nirxên giranbiha hebe. Hebûna nirxên giranbiha dê ne erzan be ji aliya hebûna savalan, bazaran û bingeha piştgiriya va heywanan. Piştî kombûna li gel jimarek cotkarên ku sewalan bê bikaranîna hormon û madeyên antîbiyotîk xwedî dikin, Faison dest bi kompaniya xwe kir ku navê wê li dû navê bapîrê xwe kir Kompaniya Miltona Xwecihî. Ew bazar û belavkirina goştê xweristî dike ji sewalgehan bo firoşxaneyan. Firoşxaneya Mama Organic li bajarê Arlingtonê wîlayeta Virginia ew yek ji wan firoşgehan e ku berhemên wî vedihewîne. Ew pêgir e bi firotina hemî berhemên xweristî û organîk. All the business decisions that we make are made. Hemû biryarên me yên kar ew tên dayîn ji bo parastina jîngehê. Me tu berhem nînin ku made û rengên çêkirî û netral tê de hebin ku di goşt de tên dîtin. Ev bû bêhtirî salekê ye berhemên Milton li vir tên firotin û xelk jê hez dikin. Ne tenê ji ber ku ew xweristî ne, lê ji ber ku ew berhemên cotyarên xwecihî ne jî. Sewalgeh meztir dibin ji ber ku daxwazî li ser bêtir dibe. Xelk bêtir daxwaziya wê dikin. Nûçeyeka baş e ji bo James Faison ku niha li gel bi dehan sewalgehên biçûk kar dike li Virginia û Carolina Bakur. Armanca wî ew e ku kompaniya Milton berfireh bibe û sûdeyeke bilindtir bike û herwiha alîkariya sewalgehên biçûkên bêhtir bike.